Wî bedê jî tu çê bikêşî. Ev îşê li 93 û êre ve em vî îşê dewam dikin. Îşê me li ser îşê kilimcîtiyê ye. Heme el doxumayê me kök boye ye. Yerli yabancı ilgi alaka var gel hey. Fiyetên me jî aşağı yukarı standart in. Malekî qîmetê gelek tişt hene tarîhî 23 tarîhî eserî bi nêzîka asirlix. Em ê bêjin belkî hinde kîlîmên de me hene 100 sal, 120 sal emrê wa heye. Hene yê nû jî hene mesela em ê bêjin 20 sal, 25 sal, 30 sal jî hene û malê kevin jî li me heye. Ev malê jî malê yene êk serî malê bêrga me ya Wanê û Cilemêrgî ya. Malê Cilemêrgî ya. Hemî jî êk serî kök boye ya. Li pêşiya vê dönêmê em çûne mesela ji dervey welatê em ê Ankara, İstanbul, İzmir ew cihê tu em çûne turizm alanı gelibû. Peve çend sala pandemî û êre bû. Satışın yani hemen hemen wê bêjin heta nixtesekî nîne yanî. Fada îş çinîne yanî. Gelan gîdan çinînin. Ber pandemî nî û qerizê jî qerizeke zêde zêde jî millet pare nînin. Seban de em jî belkî mişî bin. Heta sonuç Xwedê xêr ke ka dê çawa çêbîte. Xwîşkay, daykay çêketin en azina hindê berikene belkî sê meha xelas nekitin. Heke heq ya Xwedê bîtin heq destê yek xwîşkekî, dayikekî yanî ji xwe ew emekî nayê qarşilamişkirinê heyatê. Heyatê. Em ê jin bergê çêkin, em ê bi xwe bêjin. Mesela milyarekî, milyar nîva çêbiketin jî heqê wê esas heke bîte çêkirin bîte xudatî bîtin heqê wê en azine en azine heqê wê 3 milyar heq destê wê gerek bîtin. Firotinê jî gerek pê 6 milyar şişik masref lê bîtin. Kî masrafa xwe derbêxidin. Ew îmkanê te ji xwe çûnîn bikere. Ew îmkan çûnîn ne alicî heye ne kesê bifiyetin ne çêm bifiroşin. Afîka vê malê destê me de heq destê xişkekî ku çêkete bi bifiyete em firoşin em neçêm firoşin ji wî. Destê de pare çûnîn. Sendê mexduriyeta me ji wayî tabî kî. Berkên me gulsariya wê tey. Şesteven şesteven wê tey. Şesteven wê hene em ê bêjin wa şestevena hem îpek e hem rîs e qarşim. Şesteven sade îpek hene. Ev ê dîtirê şimko bûka navê to. Gulgevera Heftexta çeşî çeşî navê to hene yanî. Çeşî çeşî navê to hene yanî. Eve çêkena Culemêrgê ya, memleketê me ya. Mana wê jî gula saran e. Gul sariya ye eve jî. Eve ye, daxwaziya me eve ya. Kiev Hatçûna milletê serbest bibîtin, ev derve bin, turizm sektorî vebîtin. Bên û biçin înşallah belkî îşê me jî vebîtin. Îşê me balî turizmê ye. Turizm nebîtin îşê me çê nabîtin.